Go ez bêjim wê dengê min pir bilind be. Piştre guhên ku min guhdar dikin tirsim ber û vajî bikin. Ji ber yê go ji ber yê ku min li bingê dîwarên derewa bixe însan e. Ez ditirsim ji xwe re xeyalekî çêkim wek cenneta xwe de Windows tê de li pirim. Ji ber yê ku kabûsa bere xeyalê min de însan e. Bi baskê azadiyê wekî kevokekî di ezmanê welatê xwe de newêrim bifirim. Ji ber yê ku bi nêçîra xwe min bîne xwarê însan e. Ez êsîrê dengê bilbilekî me guhdar bikim, hemêz bikim lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila li pêşiya çavê min di qefesa xwe de kerê bike, bêdeng bike însan e. Nikarim berê va helbesta xwe bidim lêgerîna rastiyê û ez lê bigerim. Ji ber yê ku helbesta min kelepçe bike însan e. Ku çavê min ronahiyekê bikeve ji kesekî re nabêjim û nebêjin. Ji ber yê ku çavê min korî bike însan e. Nikarim berê va helbesta xwe bidim lêgerîna rastiyê û ez lê bigerim. Ji ber yê ku helbesta min kelepçe bike însan e. Li ber destê qederê ez bûme êsîr. Sêwî, reben, parsek, wenda û sebeba ku xwe ez qurbana bêrîka xelkê dikim însan e. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evînekî nediyar û yê îxanetê bi dilê min bike însan e. Pir caran pey mirinê ketim ku ez bimirim û yê mirinê li min şêrîn bike însan e. Wê çawa dayika min li ser gora min vebe? Wê çawa dayika min li ser gora min vebe? Û ê riya dayika me bigire însan e. Min to bibe carek din ez werim vê dinyayê. Min to bibe carekî din ez berim vê dinyayê. Ji ber yê ku dewletbûna xwe de min dîsa kole bike însan e. Ger însan wisa be, çima însan însan e? Ka wijdan, ka rûmet, ka nîdil, ma gelo ev jî ne para te ye ey însan? Ma gelo ev jî ne para te ye? Ma gelo ev jî ne para te ye ey însan?